Felemez Ulux, Keleha Berxwedanê. Li girtîgehên dewleta Tirk zext û binpêkirina mafan ji yên dema cuntaya 12 Eylûnê girantir bûne. Di van salê dawî de rejîma AKP û MHP bi polîtîkayên antîdemokratîk bi hezaran kes kir zindanan. Li seranserî cîhanê welatê ku herî zêde girtî lê hene, dewleta Tirk di rêza duyem de ye. Li seranserî Tirkiyê hejmara girtiyan kapasîteya girtîgehan derbas dike. Li gelek zindanan li dijî girtiyê siyasî pêkanînên cuda tên ferzkirin. Komeleyên mafê mirovan û saziyên civakî di her firsendê de van pêkanînên dermirovî dixin rojevê. Tevî ku sûcên li girtîgehan bi belgeyan tên piştrastkirin jî heta niha li dijî van kirinên dermirovî ti gav nehatiye avêtin. Girtiyê siyasî yên di bin şertê giran de tên girtin û rojane dibin hedefa êrîşên weke tacîz, îşkence û zextan, bi îradeyeke mezin li ber xwe didin. Bi sedan girtiyê ku ji ber van pêkanînên derqanûnî bi giranî nexweş ketine û nayên berdan hene. Rejîma faşîstê akp û MHP ji bo girtiyên nexweş neyên dermankirin serî li hemû rêyên derqanûnî dide. Li hemberî vê rewşa xirab malbatê girtiyên nexweş û girtiyên înfaza wan hatiye şewitandin bê navbêr di nava berxwedanê de ne. Li gorî daneyên Midûriyeta Giştî ya Girtîgehan, dewleta Tirk li seranserî welat li hemû girtîgehan ji kapasîteya xwe zêdetir girtiyan digire. Li seranserî Tirkiyê 384 girtîgehên ku kapasîteya wan 271,823 kes hene. Di halê heyî de li van girtîgehan 309,558 girtî hene. Yanî li gorî kapasîteya heyî li girtîgehan 37,735 girtiyên zêde hene. Li gorî daneyên midûriyetê ji ber li zindanan cih nîne 81,815 kesê ku ceza li wan hatiye birîn di hepsa malê de tên girtin. Ji ber li zindanan cih nîne girtî di bin şertê giran de dijîn. Li girtîgehan kapasîteya odeyên li gor çar ango heşt kesan hatine çêkirin ji ber nebûna cih derxistine 24 kesan. Di van odeyan de ji ber nebûna cih ranze nayên danîn lewma gelek girtî li erdê radizên. Girtiyên di bin şertê giran de tên girtin û rastî her cure îşkenceyê tên nexweş dikevin. Li gorî daneyên Komeleya Mafê Mirovan IHD li zindanên dewleta Tirk 1605 girtiyên nexweş hene. Ji van girtiyan rewşa 68 kesan giran e û 38 kes jî li ber mirinê ne. Lê rejîma faşîstî AKP û MHP bi guhertina qanûnan ji bo ev kes bên dermankirin poşmantiyê li ser wan ferz dike. Girtiyên ku ji doza xwe nayên xwar û xwedî li îradeya xwe derdikevin rastî her cureyê şîdetê tên. Di van çend mehê dawî de bi siyaseta rejîma AKP û MHP ve girêdayî li zindanên dewleta Tirk asta tundî û îşkenceya li dijî girtiyê siyasî jî zêde bûye. Mînaka herî berbiçav ya van êrîşan di van demê dawî de li zindana Sîlîvrî û Patnosê pêk hat. Roja 6 û 7 Nîsanê li zindana Sîlîvrî hejmar 5 tîpa L bi qasî 60 gardiyanî êrîş birin ser girtiyê bi navê Ercan Morkoç û Ferhan Yilmaz. Di encama vê êrîşa hovane de girtiyê bi navê Ferhan Yilmaz jiyana xwe ji dest da. Di wêneyan de asta îşkenceya li Ferhan Yilmaz hatiye kirin eşkere dibû. Li girtîgeha tîpa L ya Panosê jî gardiyanan îşkence li sê girtiyê siyasî kir. Ev her du êrîş du mînakên berbiçav yên faşîzma dewleta Tirk a li ser girtiyan ferz dike ye. Lewma divê li dijî van êrîşên hovane û siyaseta qirkirinê helwestek hebe. Li zindanên dewleta Tirk tevî hemû cureyên înkar, îşkence û zextan jî girtiyên siyasî her dem bûne xwedî sekneke bi wate û bi rûmet. Dewleta qirker bi van êrîşan ve hewl dide îradeya girtiyan bişkîne û di wan de teslîmbûnê pêş bixe. Bi van êrîşê ku di çerçoveya siyaseta çokdanînê de tên pêşxistin ve dixwazin kevneşopiya berxwedana zindana Amedê ji holê rakin. Ev keleha berxwedanê ku bi sekna şorişgerên mîna Kemal Pîr, Mazlûm Dogan, Alî Çîçek, Akîf Yilmaz, Sakîne Cansiz bi sedan qehremanên din hatiye avakirin wê wisa hêsan têk neçe.